Çarê Nîsanê li her jinekê pîroz be. Çarê Nîsanê li her dayikeke xwedîket pîroz be. Îro li bajarê Kobanê li gundê Elpelûrê ev şahiya Çarê Nîsanê bi hezkirin, bi coşekî pir mezin tê pîrozkirin. Bi sedan xelk ji gund û navçeyê berê xwe dane gundê Elpelûrê yê ku Rêber Apo zêdetirî çel rojî li vê derê mayî serlêdana vî gundî kirî. Îro jî şahî li vê derê tê çêkirin. Şahî ji saet dehan de dest pê kir. Di vê şahiyê de gelek bernameyên rengereng wê derbas bibin. Him şahî, him stran, him govend û dîlan bi çanda kurdewarî. Temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja ji bo ku em detayên berferehtir bizanibin derbarî vê roja girîng de niha bi me re ye Xalê Hecî Meyrik ew jî yek ji welatiyên Kobanê hevserokê Şaredariya Kobanê. Li te pîroz bê çarê Nîsanê ji bona we ev rojekî çiqas girîng e? Saxbî li we û li dînê hemû pîroz be. Îro roja çarê Nîsanê roja rojbûna Rêber Apo em li tevahî dînê pîroz mimbarek dikin. Di vê rojê de bi Rêber Apo me xwe nas kir. Rêber Apo em her kes bi dinyayê dan naskirin. Bi taybet jina Kurd li ortê çar dîwara dabû. Kesî mafî we nedek ne ti Feyza Sûfan ne ti rêvebera xenca Rêber Apo pêre sekinî û her kesî dijî hêza YPG ava bû 2014 de li şerê Koban de li hember çeteyê DAIŞ YPG 40 lor lîst û heta roja hîro YPG çemberê şer de di halê diplomasiyê de di halê siyasî de dewra xwe lîst. Jina Kurd xwe ji dînarê îspat kir û em serkeftinê ji YPG re dixwazin. Yanî niha bira her kes zanibe Rêber Apo hêzek di Rojhilata Navîn de çêkiriye. Bê gelê Kurd ti proje di vir de bi ser nakevin. Bi taybet hêza jin. Ê ku hêza jin nas neke nikane ti karî bike û her kes ji hêza jin ditirsê. Em balê xwe dinekê li nêzîkî me û dûre me ji hêza YPG ditirsin. Bira netirsin a bi serxê proja YPG ye. A rast ser bisekine YPG ye. Em jî dibin Heger ku derfetê bidin proja aştî û civaka demokrat Rêber Apo li Bakurê Kurdistanê dest pê kirî, wê Rêber Apo bi serxê bi gotineke Rêber Apo re gelê Kurd radibe bi gotinekê re rûdine. Lê em dinêrin dewleta Tirk heta niha tê de ne cedî ye, Kurda a xwe kir lê Tirka heta niha çek nekirî. Dibe niha Rêber Apo di nêv me de azad be ku kaniba rojhilatekî navînî saxlem, Aştiyî bi biratî, bi xweşî ava kira, gelekî saxlem çêkira. Lê em dinêrin her kes xwe nadê bes. Her hebî careke dil we pîroz. Sax bê spas we jî pîroz be. Belê temaşevanên hêja her kes çavê wî li rê her kes çavê wî li her kes bendewarê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Rêber Apo him azadiya jin him azadiya civakê tevahî bi dest xist.